Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja ka vî hevalê em qebûl bikin û mayê bê çi? Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen û sehlen yani temaşevana. Pirsê we hebin kerem kin gelî temaşevana pirsê xwe pirsê xwe binivîsênin. Û bi xêra xwe paylaşme bikin şevalê xwe re bişênin bila xêra we bê. Ji destpêka sûretê Beqere pênc ayeta înşallah em ê bêjin. Gelek temaşevan e. Bila xêra we bê parve bikin vê weşana zindî. Belê hevalê Nurullah gotiye cana ji siha xwe ditirsim. Hevalê Nurullah ji Rabbê ne ji siha xwe ji Rabbê alemê pê ve ji ti tiştî dî netirsa. Tu di nav koma mal û tûpişka de jî vê netirsa. Çima? Lewra ew mal û tûpişk ne di destê xwe de ne ku bi yekî ve bidin. Gava Rabbê alemê îzn û destûrê nedê ew mar jî nikarê bi te ve bidê. Çima tu siha xwe ditirsî? Hevalê Masum aleykum selam ser çavara ehlen ve sehlen ser çavara hatin. Ez ji gundê Xelîlayê Kerboranê me. Belê Bismillahirrahmanirrahim. Elîf lam mîm. Zalikel kitabu la reybe fîhî. Rabbê alemê dibê ev kîtaba ha yanî ev Quran la reybe fîhî ti şek û şubhe tê de nîne ku ji cem Rabbê alemê hatiye. Yanî eva ku ji cem Rabbê alemê hatiye ti şek û şubhe tê de nîne. Ev huden lil mutteqîn û ji mutteqiyan re jî hîdayet û rênîşana riya rastiyê ye. Fêmbûn. Venga kafira digo Muhammed vê kitabê sallallahu aleyhi ve sellem digo pêxember ji xwe re ji ber xwe ve çêdikê. Êdî Rabbê alemê got tu şek û şibe tê de nîne ji cem Rabbê alemê hatiya û ji mutteqiyan re dibê hîdayet û rênîşan. Êdî mutteqî kîn in? Ev Quran ji mutteqiyan re hîdayet a. Ê ku ne mutteqî bê riya rast şanî wan nake yanî feyde ji bo ku pê emel nakin. Êdî mutteqî kîn in? Ellezîne yu'mînûne bil xeybî. Ewanê ku îman û baweriyê bi tiştan ne li ber çav tênin. Weka mesela cennet, cehennem, melayket, xweda tê vana çava nayêne dîtin jî em îman û baweriyê pê bênin. Ve yuqîmûne selat û wanê ku li mêja xwe dikin. Û ve mîmma rezeqnahum yunfîqûn û ji wa tiştê ku me kiriye rizqê wan dinifiqênin. Belê gelê temaşevan e bi xêra xwe parve bikin ka min pirsê we mêzênin. Yek dibêje va Remezan e gom em rojî negirin ma çilo ye. Guneh e tu mecbûrî ferza xwe Remezanê tu bênî ci. Ha însanekî nexweş bê nikaribê bigirê piştî ku rehet bû wê qeza kê. Ha ku ji binî rehet nebê weke kal û pîra nexweşiya wan ne ya rehetbûnê ye ew hingî kefaretê xwe bidin. Ji hespist. Aleykum selam ser çavar ehlen ve sehlen Xwedê ji we razî bê. Yek dibê ma go pîrek bixebitin xebata pîreka şixulê pîreka ma herama an na. Ya heger pîrek ne mecbûrî bê barê malê ne ser pişta wê bê ti kesê wayî şixulker ew nebin. Ew ne tê de lê wekî dî pîrek bila neçê neşixulê. Lê wextê ku barê malê kete stûyê wê de tu kesî wayî şixulker nebê ha herê îş bike ew jî îşekî ku helal bê. Neçê di nav zilama de neşixulê. Ew zilam bi tenê nemênin. Wata ku bo îşê zilam û pîrek nav hev de ew yengî îşekî heram e guneh e. Ji wî zilamî re jî heram e ku di nav wa pîreke de dixebitê û ji wê pîrekê re jî heram e ku di nav wa zilama de dişixulê. Fêm bû gelê temaşevanan. Divê min gurçik, gurçikê min a nexweş in, min neqliyata min gurçik nedî bi xwe ve kiriya, ez nikarim rojî bigirim, ma kefaretê wê çi ye? Xwe Teala şîfayê selametiyê ji te re bişênê. Şîfa ji cem Allah Teala ye, şîfayê ji Xwedê bixwaza. Însanê wilo nexweş ku nikaribe rojî bigire, ew ê çi bike? Kefaretê heke karibe pey re qeza bike, wê qezayê xwe ke. Heke nikaribe qeza jî bike, wê kefaretê wê bila ji 20 milyona ne kêmtir, wê dû çiqas zêdetir karibe bidê, anî bila 20 milyon, 25 milyon bila bidê. Haydî me got ev Quran ji mutteqiya re hîdayet a. Mutteqî kî nin? Me gelek nîşanê wan got. Me got ewanê ku îmanê bi xeybê tênin û li mêja xwe dikin û ji wî tiştê ku me kiriye rizqê wan dinifiqênin û yek ji nîşanê wan jî Wellezîne yu'mînûne bîma unzîle îleyke we ma unzîle mîn qeblîke Ewanê ku îman û baweriyê tênin bi wê kîtaba ku ji te re nazil bûye, yanî ku Quran e û tişta ku beriya te hatiye, yanî Tewrat, Încîl, Zebûr, îman û baweriyê bi wê jî tênin. Yanî em ê bawer bikin ku Încîlek, kîtabeke Xwedê bi navê Încîlê, kîtabeke Xwedê bi navê Tewratê, kîtabeke Xwedê Teala bi navê Zebûrê heye. Lê belê ne ku îdî em ê bidine pey şopa wan e. Hukmê wan e betal bû bi hatina Quranê re û ji xwe Încîl û Tewrata heqîqî jî nemaye. Ava ku niha di piyasê de ye ya ku xira kirine û pê lihîştine. Anê we bil axîretî hum yuqînûn avana îman û baweriyê bi axireta xwe tênin, bi axiretê bawerî tênin. Haûlaîke ala hudan min rabbîhim avana li ser hîdayetê ne ji teref Rabbê xwe ve we ûlaîke humul muflîhûn û yê di kar û qezencê de jî ev in. Belê gelî temaşevana xêra xwe parve bikin û car carna telîka xwe li ekranê bidin. Deqena temaşevan zêde bibin û têkevê keşfetê de. Belê gelî temaşevana. Ê ku bixwazî qemerayê ji me re bişênin bila qemerayê bişênin. Belê gelî temaşevana bi xêra xwe car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin bi wî şiklî dibe temaşevan zêde dibin û têkevê keşfetê de. Hevalê Mikaîl baş e Xwedê ji te razî bê. Hevalê Mikaîl merheba. Kerem ka hevalê İbrahim pirsa xwe bikim. Aleyküm selam ser çavan. Hevalê Kerem dibê ku perê me zêr û zîv a di banqeyê de bin û em wa hûr kin û gir kin çawa ye. Vêga pere ku di banqeyê de bin welew tu ti îşî jî pê nekê ew banqe ji bo ku wa wa perê te ji xwe re dişixulênê û li ser wa perê te zengîn dibe û kar dike û tîcaretê dike û faîzê dike û her îşê heram jî dike tu jî şirîkê wî gunihî. Ji ber vê yekê divê ku em perê xwe ne mecbûriya mecbûrî bê em di banqê de nehêlin. Erê û ya di dua ev bîtkoîn perekî heram a. Bîtkoîn perekî xiyalî ya ne caiz a ew jî texlîdekî qumarê û faîzê ya. Hevalê Cemîl nexêr di Quranê de behsa şêxa derbas nabe. Yanî gotibê şêxîtî. Tiştekî weke ji cem Xwedê Teala, weke pêxembertiyê, weke resûltiyê ji cem Xwedê hatiye ne tiştekî wilo. Şêx mane alim yanî mala. Şêx kelîmeke bi erebî ye yanî rîspî, mezin. A wê ku ilmê wî zêde bê. Ya wî dî em çima ji yekî re dibê şêx? Eger ku alim bê, bi rastî jî ilmê wî di derheqê îslamê de zêde bê em ê dibê şêx. Di nav ereba de hema kî rîspî bê jê dibê şêx. Erê. Wextê ku ilmê wî nebe em jê re nabê şêx. Bên bû. Ji Norveçê hevalê Mehmûd aleykum selam ser çava Xwedê ji te razî bê. Yaw çar pîrek ne şert a. Di îslamê de yanî tu ne mecbûrî du pîreka, sê pîreka, çar pîreka bênî. Heval Îbrahîm ne şert a. Yanî gava tu bê şert a weke ku tu bê weke li mêjê rojiyê ferz a. Tu ne mecbûrî du jina sê jina bênî. Lê ku tu bênî jî helal e ji te re. Lê bi şertê ku tu edaletê nava wan de bikî. Gava tu vê edaletê nekî tu pê gunehkar dibî. Dîsa bêna lê tu pê gunehkar dibî. Gava tu ji xwe ne bawer bî ku tu zanibê tê edaletê nekê bêna xwe yek bê çêtir a. Ha ku tu ji xwe ewle bî qeweta te hebê tu li xwe ewleyî ku tê edaletê nava wa de bikê. Doro doro tê li mala wa bimênê. Rojekê li mala vê rojekê li mala vê ya. Û xwarina wa û cilê wa her tiştê wa weke hev tu bikê kêmayiyê neyêxiyê de ê ser çava ji xwe re bêne duwa siya çara jî bêne. Erê ne farz a. Erê. Ya bêne wekî got karibê bêne bêne ma kê gotê te nêna. Tu li benda izna tu bêazê iznê ji pîrekê bixwazim qiyametê heta qiyametê jî pîrek iznê nadin. Ma xwe tane negotiye iznê ji jina xwe bixwazin ma ez herim jina duwa siya bênim an na. Tu li benda izna wê bê ti carî çênabê. Wextê gotê edaletê bikê ser siyasa çava bêne helal e xwe tane helal kiriye. Gava tu edaletê nekê yek ji te re çêtir e. Barê xwe giran neke. Tu nikarî heqê yekê pêk bênê tê bêazê heqê duduwa tu nikarî pêk bênê tê xwe gunehkar bikê. Belê gelî temaşevana hevalê Mehmûd me got ev pere bîtkoînê perekî xiyalî ya, heram e, guneh e û jî texlîdekî qumarê û faîzê ya. Belê ser çavan hatin ehlen we sehlen. Ya hake te bênê bênê hake tu nayênê girgirê neke heval. Got tu xweyî anî bê tê çê bênê. Ji Siwêrekê aleykum selam ser çavan. Belê gelî temaşevana bi xêra xwe car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin ji bo ku temaşevanê me zêde bibin. Em ê niha di Quranê de Rebbê Alemê behsa du pîrekê kafir dike nimûne tênê û du pîrekê bawermend û misliman. Du pîrek nimûne ji pîrekê kafir û du pîrek nimûne ji pîrekê mislimanê muteqî. Guhê xwe bidinê da. Gelî temaşevana. Rabbê alemê behsa du pîreka dike. Du pîrekê bawermend û du pîrekê kafir. Ew kî ne? Em ê niha înşallah behsa wan bikin. Bila xêra we bê parve bikin. Gelî temaşevana. Mesela Suretê Tehrîm şevana. Mesela Suretê Tehrîm Mesela Suretê Tehrîm ayeta diha Sûretê Tehrîm ayeta dih û ayeta yazdeha yanî xilaseka sûret Rebbê alemê nimûne ji du pîrekê misliman û du pîrekê kafir têne. Ew kî ne? Bismillahirrahmanirrahim. Zarab Allahu meselen lillezine keferû imraate Nuhin ve imraate Lutin. Rabbê alemê ji wan kesê kafir du pîreka nimûne tênê. Yek jê pîreka Nuh pêxember û yek jî pîreka Lut pêxember. Ev Nuh, Hezretî Nuh û Hezretî Lut du pêxemberê Allah Teala bûn. Pîrekê her dua jî kafir bûn. Îman û bawerî bi mêrê xwe neanîbûn. Kaneta tehte ebdeynî min îbadîne salîheynî. Evan her du pîreka mehra wa di bin di bin mehra deheb ebdê me yî ji ebdê me yî salih. Yanî Nuh jî ebdekî me yî salih bû. Lut jî ebdekî me yî salih bû. Fexanetahuma xayintî li mêrê xwe kirin. Pîreka Nuh pêxember jî xayintî lê kir û pîreka Hûd Lut pêxember jî xayintî lê kir. Yanî ne xayintiya ji alî namûsê ve, yanî îman û bawerî bi mêrê xwe neanîn. Felem yugnîya enhuma mînallahi şey'en Van her du pêxembera tu menfîetek nedane pîrekê xwe ji ezabê Xwedê xilas nekirin. We qîle dxulen nara me'ed-daxilîn û ji wan re hate gotin dewin jî tê kevine agir di nav wan kesê got kevine êgir de. Yanî van her du pîreka wextê ku îman neanîbûn û Xwedê Teala ezab, tofan bi ser qewmê Nuh pêxember de şiyand, pîreka wî jî çû hilakê, wextê ku Lut pêxember jî Xwedê Teala ezab bi ser qewmê wî de şiyand, ev qewmê Lut fehşatî û pîsîtiya şenî dikirin. Zilam û zilama pevre fehşatî dikir, qûnekîtî û îbnetîtî, hemoseksuelîtî, cinselîtîtî ewil wa derxist. Beriya wê ti kesî ev pîsîtiya henê nekiribû. Wextê ku Xwedê Teala barana kevira û ew bahoza germ û bajarê wa serobino kir bi ser wa de şiyand, pîreka Lut pêxember jî çû hilakê. Fêmû. Naxwe gava însanek îman û baweriyê newênê, ew jina pêxemberekî jî bê, ew zarwê pêxemberekî jî bên, nikarin feydekê li wa bikin. Fêmû. Ev nimûne ji di pîrekê kafir. Ka êdî nimûne ji di pîrekê bawermend em bêjin. Ka Nexêr mezena divê xebera bavê min jê tunê û diya min diçê zinayê dikê bi zilamekî dî re radibê û rûdinê. Yanî kuştin nexêr. Yanî got ana got dewleta îslamê hebê dewleta îslamê got hebane wê dewleta îslamê wan ceza bikê. Gava dewlet nebê cezakirin bi destê şexsa çênabê. Zilamekî zewcandî û herê zinayê bikê, pîrekeke zewcandî û herê zinayê bikê û çar şahid wa di ser zinayê de bibînin ancak hingî ceza wayê li wa kevê. Wate ku çar şahid nebin ceza li wa nakevê. Ew ceza jî bi destê şexsa, bi destê me çênabê. Divê ku bi çê bibê. Fêmû? Erê ka êdî nexêr kuştin qetîyen çênabê. Heval. Dibê yek heye dibê mêrê min hema her tim bi qumarê dileyzê, îdîayê dileyzê. Em her tim şer û pevçûnkê dikin. Ê ya bi xweşikatî her tim jê re bêja. Şer û pevçûnk mila çênebê. Daîm jê re bêja. Erê, ê ya tu ne amirê ser serê wî, tu qeweteke te nîne ku tu pê bidê betalkirin. Êdî hema bi xweşikatî jê re bêja. Belê. Neka êdî du pîrekê bawermend. Rabbê alemê behsa wa jî dike. Ve zaraballahu meselen lillezîne amenû îmrate Fîrewn. Xwedê Teala ji wa pîrekê bawermenda re pîreka Firewn nimûne daye nîşandan. Jina Firewn. Ew Firewnê Misrê ku digot ez îlah im, digot ez Rabbê we me, ez îlahê we me. Qanûna Xwedê qebûl nedikir û qanûna xwe dikira. Ser miletê Misrê yonetme dikir. Jina wî Firewnî îman anîbû. Firewn bi xwe kafir bû, taxût bû, zalim bû, lê jina wî îman anîbû. Iz qalet, êdî wextê ku Firewn pê hesiya, jina xwe bi îşkencê kuşt. Di ber îşkenceyê de, di ber mirinê de jina wî ev dua kir. Iz qalet got, Rabbî îbnî lî indeka beyten fil cennetî, Ya Rabbî li cem xwe Ji min re di cennetê de avayiyekê, qesrekê ava bike, we neccinî mîn Fir'ewne we emelihî, min ji Fir'ewn û emelê wî, kufrê min xilas bike, we neccinî mînel qewmi zalimîn û min ji qewmê zaliman min xilas bike. Ev yek. Mezine Fir'ewn zalim bû, taxût bû, kafir bû, pîreka wî îman anîbû. Wa Meryema û ya di dua Wa Meryeme binete Îmrana û Meryema keça Îmran elletî ehsenet ferceha ew Meryema ku namûsa xwe, dawa xwe parast bû yanî zina nekiribû. Fenefexna fîhî min rûhîna me ji rihê me rih pif kiriyê da, rihê xwe me pif kire Meryemê da û bi hemle bû û zarokek jê re çêbû Îsa pêxember. Ve seddeqet bi kelîmatî Rabbîha û gotinê Rabbê xwe yanî kîtaba Rabbê xwe bawer kir ve kutûbîhî ve kanet minel qanitîn bi kîtabê Rabbê xwe bawerî anî û bû ji wa kesê ku îbadet dikirin. Na xwe mêzêna pîrekê mislimana û mislimana hemû dibê ku Weke Meryemê bin û weke jina Firewn bin. Weke wa bin. Ne weke jina Nuh pêxember û Lut pêxember. Vana îman nanîbûn. Kurê Nuh pêxember jî îman nanîbû, ew jî çû hilakê. Belê, ana pîrek divê ku nuxmandî bê, pora wê ne li derve bê, ne por tenê. Xetê laşê wê di cilê wê de kufş neke, xweşikatiyê wê dernekevine derva. Erê. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Belê gelî temaşevana yanî ev çawa çêbê însanekî ku va xirabiya bike yanî bila xweşikatî jê re bêje yanî wî men'a wî bike ji wê xirabiyê Aleyküm selam. Belê insanekî go xwe bi xwe bi xwe xwe bi cenabet bike xwe bileyzê herama guneha. Deyyûs kî ye deyyûs gelî temaşevana. Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye deyyûs naçine cennetê û bêhna cennetê jî nakin. Deyyûs zilamê go ser namûsa xwe wilo nexeyîdê û neqeherê. Eger jina wî bê, eger keça wî bê, eger xweha wî bê wilo pîsîtî û fehşatiyê bike, xwe rût û tazî bike û bi zilaman re rabê û rûnê û zilam lê mêzênin û ne xema û ne xema mêrê wê bê, ne xema bavê wê, birayê wê bê, xwe rût û tazî bikin, ev zilam deyyûz e, bênamûs e. Fêm bû? Ê cezayê deyyûziya xwe kişênê. Ez nivişta çê nakim gelê temaşevanan. Yanî niviş ti feyda wan nîne. Ha go ayet û hedîs bin. Ji bo nazarê, ji bo sitarê, ji bo muhafazê erê çê dibê. Lê ew niviştê dinê pûç in. Belê dibê min qeza kiriya ka ji min re dua bika Xwe Teala şîfayê selametiyê Xwe Teala şîfayê bişêne înşallah. Yekî li vê derê nivîsandiye gotiye ez kafir im. Ê vaye bi devê xwe îqrar dike dibê ez kafir im. Rebbê alemê jî dibêje wel kafîrûne humuz zalîmûn dibê kafir zalim in û cihê kafira jî agirê cehnemê ye. Agirê heke tu îmanê newênê, tu tewbe nekê û tu li ser wê kufra xwe bimirê cehennem ji te re pîroz bê, mizgîniya cehnemê ji te re bê. Fêm bû? Li vê çi ev kafir çend rojê dinyayê wê li keyfa xwe li zoqa xwe mêzên bixwin û vexwin erê û êdî roja qiyametê cihê wa ceheneme ya. Rebê alemê dibê xwe û malbata xwe muhafaze bikin ji wî agirê wekû ku pêketina wî bi dar bi kevira û bi însana ya ku ew agir ji kafira re hatiye amadekirin. Fêmûm. Belê ev krîpto para ev yanî dibê perekî xiyalî ya ev bîtcoîn û gelek texlîteyê weke wê hene evane heram in guneh in gelî temaşevan in. Belê ser çava ehlen we sehlen roj baş sabahul xeyr good morning. Belê xwayê ke me wilo ser çava re ehlen we sehlen. Ya silafa muslimana heqe gobê esselamu aleykum. Ya good morning çiya? Roj baş çiya? Yanî ku Rebbê alemê selametiyê, rehm û hifz û sitarê nedê ser ma. Hema hetayê varî bêje bê roj baş, roj baş yanî roj baş nabê. Tamam. Erê. Em ê bê Esselamu aleykum, em ê dua bikin bê selam û rehmet û bereketa Xwedê li ser te bê. Lê ev Esselamu aleykum jî li mislimana tenê çêdibê. Yekî ne misliman bê, tu jê re nikare bêje Esselamu aleykum. Tamam jê re bê roj baş çêdibê. Yekî kafir bê bê roj baş. Lê yekî kafir bê tu bêjî Esselamu aleykum kêr nayê necaza. Dibê min yek kuştiya neh sala ketime hepsê de jî ma gunhê wê çi ya? Yanî tu sed salî jî di hepsê de bimênê got tu tobe neke gunhê te efû nabe. Tê tobe bike ha got dewleta îslamê hakim bê dewleta îslamê got hakim bana yek yekî bikuje xwediyê wî gava qerarê bidin bê em ê heyfa wî hilênin hingî hakimê îslamê yê wî qisas bike yê wî bikuje. Yanî cezayê kuştinê kuştin e. Gava yekekî bikuje li gorî îslamê xwediyê wî gava qerar dan divê ku em wî jî qatil were kuştin. Lê wextê ku bê em wî efû dikin temam. Yê wî efû bike nayê kuştin lê wê xwîneke giran sed devehî wê bidê xwîneke giran. Wê sed devehî bidê xwediyê wî yê ku hatiye kuştin. Û yê tewbe jî bike. Erê lê êdî niha dewleta îslamê nîna. Nayê kuştin. Lê wê xwîneke giran em ê jê bistênin û bila tobe bike. Sed salî di hepsê de bimênê jî got tobe neke gunhê wî efû nabe. Belê faîz heram e guneh e. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya ez tirkî waza nakim. Melayê ku bi tirkî waza dikin zaf in. Yanî car carikina bi tirkî waza dikim. Belê ev tembûr û vê çi ne tembûr û kemaçe û dahol û zirna ev aletê muzîkê heram in guneh in. Divê keçika min êvara di xew de ditirsê ma çawa bikim xwe tane şîfayê selametiyê jê re bişênê. Ya carê ku wekire xew de dua bikin û Quranê ji pêr ve bixwînin. Hevalê Tuncayî divê ma cêrana qaçax çawa ye? Heval cêrana qaçax me gelek cara me bersiv daya. Heyra nebê ma cêrana qaçaxa çi be? Ma heyrik bê ma ji bo çi qaçaxî tê kirin? Sebebê ê ku milet tajwê ser qaçaxê ve çi ye? Fehmbû? Hevalê Serhat, zanê ha niha tu li vê dê temaşe dikê ne guneh e. Ha niha tu li va waaz û nesîheta tu guhdarî dikê ne guneh e. Tu pirsê xwe bikê ne guneh e. Ha niha tu xwarinê bixwê ne guneh e. Te min fêm kir? Ha. Ha niha tu dixwazê çakê vexwe ne guneh e. Tu dixwazê niha ji xwe re razan ne guneh e. Ez ji te re bêjim bi zarokê xwe re, pîreka xwe re, bi dê û bavê xwe re civatê bika ne guneh e. Tamam. Here tîcaretê bika bi helalî ne guneh e. Bi hezara tiştê ne guneh hene. Heqa ku di nav dinyaya Xwedê Teala de qanûna Allah Teala bibe hakim. Piştî Pêxember aleyhî selatu weselam re piştî Pêxember aleyhî selatu weselam re Ebu Bekir, Umer, Usman, Elî bûne xelîfeyê Îslamê. Dibê ku Misliman bi xelîfetîtiyê îlla xelîfekî Îslamê ser serê wa bê û bi qanûn û nîzam û şerîeta Îslamê wa yonetme bikê. Ne bi qanûnê beşerî, ne bi layîqliqê, ne bi demokrasiyê, ne bi komunîzmê, ne bi sosyalîzmiyê. Dibê mêrê min ez berdama û zêrê min nadê min dibê ma te ji mala bavê xwe aniya. Ev çi gotine? Na ne ji mala bavê xwe aniya. Ê ma êdî got ne ji mala bavê xwe anî bê êdî tu nadî da. Heqê ev zêr heqê jinikê ne. Zilamê got jina xwe anî. Welew hê neanîbê got nîkah kiribê yekî jin melê nîkah kir û hê neaniye got bê ez ê jina xwe berdim bê sûc û sebeb bê ez ê jina xwe berdim hingî nîvê wa zêra jinikê re ne û nîvî ji zilam re ne lê got me jinik jê re bir û bi tenê man miqdarekî bûk û zava bi tenê man dest dabî de dest nedabî de me ne tijê da. Hey bi tenê man û bêezê jina xwe berdim welew saetekê jî li cem min mabê û jina xwe berdê ew zêr hemû jinikê re dikevin. Gava zilam nediyê da bi zulma. Ev neheqî ye. Tonek zêr jî dabiyê da wa zêra jê bistênê heram e guneh e. Ev çi mesele dibê ma te ji mala bavê xwe aniye. Çima heta ê heta niha ne jina te bû. Hingî çima daw nedikir? Belê. Ez ji gundê Xelîla Kerboranê ma, bajarê Mêrdînê. Yaw ev İstanbul sozleşme qa û ne ew tenê. Layîqliq, demokrasî, komünîzm, sosyalîzm. Hemû qanûnê Ewropayê ne. Tamam. Qanûnê ku ji nav kafira hatine nav me. Ev sala layîqliq û demokrasiyê ev dewletê Rojhilata Navîn dua de bûwe qanûn û anayasa. Mislimana dev ji Quranê qeriyaya. Mislimana dev ji vê kîtabê qeriyaya û çûne qanûnê Ewropayê ji xwe re anîne. Ya wekî ku ev der devereke heram e li vir im, ji te re jî heram e. Ê tu îşê te li vir çi ye? Tu li vê dê naxwe çi dikî? Ê eger tu tişta qenc û baş bêjê îslamê tu bêjê ne guneh e. Tu herê tiştê fehş û çepal bêjê guneh e. Ez li gundê Xelîlayê Kerboranê me. Ya Divê ez bi êşa koronayê ketime dua bike. Xwe Teala şîfayê selametiyê ji te re jî û ji hemû nexweşiyê mislimanan re bişênê. Emanet tewsiya min li we vê derziya koronayê li xwe nedin. Ti feyda wê nîna vaye gelekê ku me wa nas dikir. Heta niha korona bi wa neketibû. Piştî vê derziyê ku li xwe dan mirin ê ku mirin û yê ku nexweş ketin. Heta niha sip û saxlem bûn, îxtiyar bûn ha. Îxtiyarê sedsalî bûn, a sip û saxlem bûn. Derzî li xwe dan nexweş ketin, mirin. Piştî derziyê re mirin. Amanet amanet vanê îxtiyar vê derziyê li xwe nedin. Gelê temaşevana bi xêra xwe me taqîb bikin, taqîbatên me bikin, me bişopênin. Gelê temaşevana me bişopênin bila xêra we bê. Belê gelê temaşevana bi xêra xwe me bişopênin 147 heb li vê dirê ya. Ev 140 heb bi xêra xwe taqîb ha mezel wê dirê dinivîsênê li banî li jorê Taqîbat li wê de heye. Ez ji gundê Kerboranê Xelîlayê me. Belê hevalê Adil. Erê wallah em lê germ bûne. Rast e xebera te ya. Dibê di nava mêjê de weswese min re çêdibê ma çi bikim. Biya weswesê neke. Tamam. Halê va xorta dê ma wê çawa bê? Wellehî va xorta yanî li ber avê çûne û çûne. Dînê xwe nas nakin, Rebbê xwe nas nakin, kîtaba xwe nas nakin, Îslamê ti tiştî jê nizanin. Hişê wa, aqlê wa hema di fehşatî, zina, ev rûtbûn, Spor, futbol, muzîk, dîzî fîlîmî, PUBG û ev TikTok hema di fehşatiyê de zemanê xwe derbas dikin neûzubillah. Belê ser çavar hevalê Yûsif ehlen we sehlen. Ne xêr ez ne malayê camiya me ez tu camiyê de malatê nakim gelî temaşevanim. Ya tu tefsîra Qur'anê bi kurmancî yan li tirkî tu bixwêne ew nabê xitim. Tamam xêr e tu mana Qur'anê zanibe ew ew xêr e. Û xêra mezin jî ew e ku tu mana wê zanibê. Lê belê xitim nayê hesêbê. Heta xitme çêbibe divê ku tu bi erebî bê. Divê ma çi îşê te li vê dê heye? Ya ma tu min nabînî bê ez çi îşî dikim. Ma tu kor î, ma tu ker î. Tu nabînî ez çi îşî dikim. Êrê ez li tu camiya malatiyê nakim. Ez qedrolî bûm, ez ji qedro îxrac bûm. Gelê temaşevanan. Ev şeş heft salê min ez îxrackirî me ji qedro. Ez malatiyê ne fexrî û ne resmî ez malatiyê nakim. Belê gelî temaşevane me taqîb bikin, taqîbatên me bikin, me bişopênin. Taqîb. Belê gelî temaşevana em ê weşana xwe zindî li vê dê bi dawî bikin. Bes êdî. Mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê. Gelî temaşevana me di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.